Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa heqîqeteke rast û tehl. Hemû heqîqet û rastî bi gelek însana tehl tê. Em ê ne ser ziman. Evan sîstemê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst, orgut bin, partî bin, dewlet bin, rêxistin bin. Û ev miletê ku alîgirî û piştgiriya vana dike, evane hemû bi tevahî bê çawa ayet û hedîsê ku ne li hesabê wan in, qebûl nakin li hember wan radibin, destûr nadin ku bi rehetî li camiyê Allah Teala werine gotin, li devera televîzyona, li ser medyayê, li civata. Hela ê ku bi wa ve girêdayî bin. Alim û melayê Belamê ayetfiroş û ayetveşêr ku bi wa ve girêdayî bin. Gemêl devê wa dixin sansorê û embargo didênine ser wa dibê hûnê filan ayetê bêjin filan ayetê nabêjin. Hûnê vê ayetê vê hedîsê hûnê bêjin vêya nabêjin hûnê li hesabê me bêjin. Evê ku halo dikin vî tiştî dikin ku îro Pêxember aleyhî selatû weselam sax bibe û were yanî li heyatê bana ji pêxember re jî musade nedikirin ku ew kîtaba ku ji cem Allah Teala anî bi tevahî bêjê. Wan hedîsê xwe bi tevahî bêjê jê re musade nedikirin. Evê got ez alim im. Û li hesabê van orgut û partî û dewletê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst memûrtiya xwe û alimtiya xwe û malatiya xwe dikê li ser mizgeftekê, di mektebekê de, di îlahiyatekê de, li deverekê filan, di televîzyonekê de li hesabê wan xeber dê. Ew alim bi xwe ku îro Pêxember aleyhîsselatu weselam were li wê camiya ku lê wezîfedar e ku bê ka zê Ayetê Quranê, hedîsa wek zemanê ku 1400 sal berê min gotiye ez ê dîsa bêjim, ew alim dîsa jê re musade nake. Ji tirsa meaşê xwe. Ew ê ku ji gotinê Pêxember aleyhîsselatu weselam re musade neke, mesaja wî, Kîtaba ku ji Mala Teala ji me re anî, hedîsên ku gotin, sunneta ku ji me re hatiye heta vê derê ku ji me re gotî, yê ku ji vê re musade neke şexsê wî werê ji şexsê wî bi xwe re jî musade nake. Ne dewlet, ne urgut, ne partî û ne van memûrokê wan, xulamokê wa yê ku ba ve girêdayî ne, yanî van Belamê ayetfiroş û ayetbeşêr ew jî musade nakin. Lewra meaşkê wa diçe. Menfîeteke dinyewî wê ji destê wa çi. Ê ku li hember pêxember in ne li hember şexsiyeta Muhammed in aleyhî selatu weselam. Li hember wê mesaja û dawe û dîn û rêbaz û şerîeta ku aniye li hember wê nin. Heta Muhammed aleyhî selatu weselam nebûbû 40 salî pêxembertî jê re nehatibû. Tu pirsgirêkek û problemeke miletê Mekkê, sîstema Mekkê, muşrikê Mekkê Ebû Cehl û Ebû Leheb Tu pirsgirêkeke wa bi Muhammed re, bi şexsiyeta Muhammed re nebû. Nawala wa li cem xwe qedr û qîmet danê de navê wî danîna Emîn, Muhammedê Emîn. Pê bawer şexsiyeta Muhammed re tu pirsgirêka wa nebû. Lê kengî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala mesaj anî, Quran û sunnet gotin û behsa îlahê wa kir, behsa sîstema wa û îdeolojiya wa kir, behsa bavê wa û kalê wa, ecdadê wa kir û wa tirsan bagirê cehenemê a bûne neyarê vê gotinê, li hember vê gotinê rabûn, bûne neyarê vê ya. Ji ber va gotina neyartî bi pêxember û sehabiya re kirin. Îro jî sîstem eynî sîstem a. Pêxember aleyhissalatu vesselam li heyatê bê, ev ê ku îro Divê ez alim im û ayetê Allah Teala û hedîsê Pêxember aleyhisselam hemû nayênê ser ziman ji tirsa meaşê xwe. Ev miletê ku piştgiriya va dewleta dike û van orgut û partiya dike û yê ku vê heqîqetê bêjin li hember wan rabin pêxember jî werê wî dîsa li hember wî rabin. Wezîfa pêxember gelî alima hem ve golpêşa dê ixtiyara li mêj bike bi cemaetî. Wezîfe ev e. Hûn dê wela va em ji pêşiya cemaetê li mêj dikin tamam. Em warisê pêxember in. Na. Waristî ne ev e. Rebê alemê. Di derheqê Pêxember aleyhissalatu vesselam de çi dibêje? Sûretê Alî Îmran ayet 164 dibê leqed mennallahu alel mu'minîn Allah Teala minnet û qencî û ni'met li ser mu'mina kiriya ew ni'meta wî çiya got iz ba'se fîhim rasûlen di nav wa de di nav wa de rasûlek şiyand min enfusihim ew rasûlî ji wa bi xwe ya û yetlû aleyhim ayatihî ayetê Allah Teala ji wa re tîlawet dike ji wa re dixwênê ayeta hemû dixwênê ne ku hineka meqes dike hineka embargo sansor dike we yuzekkîhim Wan pak û paqij dike ji kufrê û şirkê û ji taxût û îdeolojiyê beşerî. Ve yuellimhumul kitaba Resûl wa dielimîne kîtabê, wa dielimîne wel hikmete hikmetê û ji xwe we în kanu min qeblu lefî zalalin mubîn berê di rêşaşitîkê de bûn. Nexwehî alim heke tu warisê pêxember î. Lezin Allah Teala behsa pêxember dike dibê kîtabê min ayetê min ji wa re dixwînê wa dielimîne kîtab û hikmetê, wa dielimîne Quran û sunnetê. Allah Teala çi ehd û peyman ji Ben Îsraîliya ji wa alimê file û Yehûdiya standibû? Sûretê Alî Îmran ayet 187 Ve iz axezallahu mîsaqellezîne utul kitaba Allah Teala ji wanê xwedî kitab ehd û peymanek standibû di Tewrat û Încîlê de. Gotibû letubeyyinunnehu linnasî Muheqeq dibê ku hûn van ayetê min ji însanan re beyan bikin. Bêne ser ziman diyar û eşkere bikin. Ve la tektumunehu û van neveşêrin. Van ayetê min va kîtaba neveşêrin. Lê wa çi kir fenebezuhu wera'a zuhurihim pişûn xwe bavêtin, pê emel nekirin weşterew bihi semenen qelîlen û di bedêla vana de pereyekî hindik ê dunyewî ji xwe re kiriyan, ji xwe re bi dest xistin. Febêse ma yeşterûn ew tişta ku kirîne bê çi pîs tişt e. Van alimê file û Yehûdiya wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhisselatu vesselam û gelek heqîqetê dî bû bi taybetî jî wesf û nîşaneyê pêxemberê axir zeman diveşartin. Allah Teala got we ayetê min firotin bi pereyekî hindik ev tişta we tiştekî pîs e û got we kiriye ji xwe re. Êna xwe alimê Îslamê jî divê ku ayet û hedîsên pêxember aleyhisselam ayetê ku ji cem Allah Teala ji me re anîn divê ku ji însanan re beyan bikin. Ne li hesabê sîstemê layîqê demokrat xeber bidin. Ji insana neveşêrin. Sûretê Nehl ayeta 64 a Rebê alemê çi dibêje? Wa ma enzelna aleykel kitabe illa litubeyyine lehum. Ya Muhammed ev kitab me ji te re şiyandiye ji bo çi? Ne ji bo tu tiştî. Illa ji bo ku tu vê kitabê ji wa re beyan bikî. Ne got tu veşêrî. Ne got tu sansor bikê, meqes bikê, embargo dênê ser. Tu ji wa re beyan bikê ellezî ixtelefû fîhî. Ew tiştê ku tê de ketine îxtîlafê de, ew dibê hal wê, ew dibê hal wê, ew dibê na wela weke min e, ew dibê weke min e. Pev ketina tê ji wa re beyan bikê. Wa ev kîtab we hûden we rehmeten. Ev ya hîdayeta, rê nîşan û rehma li qewmî yu'mînûn ji qewmekî bawermend re. Di ayeteke dinê dibe wa enzelna îleyke zikra ya Muhammed ev zikir ev Quran me şiyandiya litubeyyine linnasî ma nuzzîle îleyhim ji bo ku tu vê ji insana re beyan bikî ne ku tu veşêrî. Çiqa camiya go gotinê Allah û Resûl Ayet û hedîs, Quran û sunet nehêlê ku tê de wina ser ziman bi tevahî ne ku hineka bêjin hineka veşêrin. Ê ku nê ew camiya ku tê de newê gotin di bin kontrola va layîq û demokrat de bê ew camî ew mescid mescîdû zîrar e. Mescida zererê ya ku zererê dê îslamê ne mescîdû teqwa ya. Îro bi tevahî axleb mescid li her çar terefê dinyayê di bin sîstemê layîq û demokrat bin kontrola wana de ne, evan mescida dibine mescidê zerarê, zerara îslamê ya. Di bin kontrola layîq û demokrat de diçê nabê. Mal mala Allah Teala ye, mescid mescida Allah Teala ye, ve ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheden. Muheqeq mescid Ji Allah tenê re na. Naxwe di wan mescida de ji Allah pê ve ji ti kesî dî re taat û îbadet nekin, gotinê ti kesî dî di wan mescida de nebêjin. Mescid bi bi perê misilmana, bi qeweta misilmana tê çêkirin û pey re sîstemê layîq û partî û orgûtê dewletê layîqê demokrat dest dêne serê, dikine bin kontrola xwe de û di bin xizmeta xwe de ji sîstema xwe re dişixulênin. Allah Teala vêya qebûl nake.